Îro 31 sal li ser koçberkirina xebatkarê Kurd Ismet Seyda re derbas dibin ku di rojeke weke îro de di şeşê heyvanahan sala 1989 de xebatkarê Kurd Ismet Seyda koça xwe ya dawî kir. Xebatkar Ismet Seyda ji malbatek welatparêz bû. Mamê wî Ubeydullah û bavê wî Melle Fethullah ji zanayên olî yên navdar bûn. Piştî şerê cîhanî yê yekem ji navçeya Hêzan ya bi ser wîlayeta Bedlîs ya bi ser bajarê Dara li Bakurê Kurdistanê koçber bûn. Berê xwe dan bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê. Piştre bavê wî Mele Fethullah berê xwe da gundê Sîha yê bi ser navçeya Tirbesipiyê û li wê derê neştecî bû. Di sala 1944 an de xebatkar Ismet Seyda li gundê Sîha ji dayik bû. Piştre malbata wî careke din vegeriya bajarê Amûdê. Di dema damezrandina yekem partiya siyasî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi navê Partî Demokratî Kurdistanî El Partî di sala 1957 an de xebatkar Ismet Seyda tevlî wê partiyê bû. Di sala 1965 an de El Partî bû du beş, beşê Pêşverû û beşê Eçep. Xebatkar Ismet Seyda tevlî Partiya Çep bû. Di sala 1969 an de bû endamê serkirdayetiya wê partiyê. Di sala 1975 an de xebatkar Ismet Seyda bû emîdarê giştiyê Partiya Çepa Kurd li Sûriyê. Li gel hejmarek welatparêz û niştîmanperwer li vû xebat kir. Wekû emîdarê giştiyê Partiya Çepa Kurdî li Sûriyê ma heta koça xwe ya dawî kir. Xebatkar Ismet Seyda di şeşê Eylûna sala 1989 an de li nexweşxaneyeke bajarê Helebê koça xwe ya dawî kir. Di heftê Eylûnê de di merasîmeke gir de bi beşdariya bi hezaran ji miletê Kurd li goristana Amûdê bi xakê hate spartin. Li gel kar û xebata wî ya siyasî, Ismet Seyda çendîn helbestên Kurdî nivîsiye ku di dîwaneke çapkirî û yeke neçapkirî de hatine berhevkirin.